Ji bernama Newa dem baş temaşevanên hêja. Wek her perşem îro jî bi awayek zindî li ser ekranê Med Muzîk bi mêhvan û mijarên nû em li pêşberî we ne. Hêvî dikin em ê bi hev re demeke xweş û rengîn derbas bikin. Belê temaşevanên hêja wek em got îro mêvanekî min gelek hêja ji Bakur ji rêyek dûr hatî îro bi stranên xwe em ê bi qilîbê wî em ê bi axaftinê bi we re bin. Lê wek hûn zanin vê heftê li gelek deverên Kurdistanê li bajarên Ewropa li Başûr li Bakur Rojava Rojhilat Newroz hat pîrozkirin û hê jî tê pîrozkirin. Em careke din li çar parçeyê Kurdistanê li tevahî gelê Kurd Newrozê pîroz dikin. Em dibêjin hêvî dikin Newroz bibe xweşî, aşîtî û biratiya ji bo gela. Ez dixwazim bernama xwe bi qilîbekî ku giştî destê me bernama xwe vekim. Qilîba ku weke hûn zanin ji koma sê bira hevalek tevlî YPS'ê bûbû Erkan Benlî. Ew niha di nav refê YPS'ê de cihê xwe girtî. Em silavê xwe ji bo wî dişînin û em bi qilîba wî nakê bernama xwe vedikin. Qilîba Kobanî Erkan Benlî bi we re ye. Bahoza berxwedanê rabû, çavên dinyayê lê bû. Bahoza berxwedanê rabû, çavên dinyayê lê bû. Ji ber zulma neyaran wek dijminan lê gudar bû. Ji ber zulma xwînxwaran wek dijminan lê gudar bû. Kobanê, Kobanê, biçûka dilê Kurdistanê, birîna hezar salan e, ew hêlîna şehîdan e. Kobanê, Kobanê, biçûka dilê Kurdistanê, birîna hezar salan e, ew hêlîna şehîdan e. Gelek caran li ser doza xwe hatim kuştin. Gelek caran jî li ser axa xwe bi xwîna şehîdan hatim şuştin. Caran bûm Zerdeştê kal, caran bûm Kawayê Hesinkar, gelek caran jî bûm Xurzê Rustemê zal di nava çavê dijmin de. Lê îro ji Kobanê mame li hemberê dijmin e. Bang dikim wek Seydayê Cegerxwîn, Kurdistan, ax Kurdistan, baxçê gulan, derdê dilan, îro mayî li bin destan, barê giran li ser milan. Wa hatin şêrê çiya hatin, jiyana xwe te guhartin. Wa hatin şêrê çiya hatin, mirina xwe te guhartin. Ji ber zulma neyaran danîşan çawa ye parastin. Ji ber zulma xwînxwaran danîşan çawa ye parastin. Kobanê, Kobanê, biçûka dilê Kurdistanê, birîna hezar salan e, ew merqeda şehîdan e. Kobanê, Kobanê, biçûka dilê Kurdistanê, birîna hezar salan e, ew hêlîna şehîdan e. Kobanê, Kobanê, biçûka dilê Kurdistanê, birîna hezar salan e, ew merqeda şehîdan e. Kobanê. Kobanê. Belê temaşevanên hêja me bi hev re klîba Erkan Benlî ya Kobanî temaşe kir. Weke min gotî di bernameyê de serî bername xwe de min gotî mêvanekî min ê gelek hêja ji riya dûr ji Bakur hatî. Hûn hemû wî bi strana Zana û Andok nas dikin. Mêvanê min Mem Ararat e îro. Tu bi xêr hatî Mem. Zor spas, nav xêrê de bin here min. Çawa yî? Saxiya we dixwazim, spas dikim, baş im. Hêvîdar im hûn jî baş bin. Em jî baş in, gelek spas dikin. Tu ji Bakur hatî, Bakur vê demê de gelek rewşeke Rast e, wisa ye. giran û rewşeke wisa germ de yî. Bi wê germahiyê tu hatî. Em dibêjin tu bi xêr hatî. Spas dikim, Hêvî dikim zor rewşa wir jî baş be. Tu ji xwe Wela Qoserê hinek hatî ne wisa? rast e, Qoserê hatime. Piçik aloz e. Qoser hinek bêtir ji deverê mîna Nisêbînê, mîna Cizîrê aramtir bûyî. Lê belê li hemû Li hemû devera û hinek çîk heye gergîn dibêje ya alozî heye. Mirov bi tirs in, bi hêrs in. Rewşa welat îro wisa ye wele. Hêvî dikin em ê van roja ji wisa derbasî Ez hêvî dikim. xweşî derbas bikin. Rojên hîn xweştir li benda me bin. Hêviya me wisa yî. Îro em ê ser berhema te biaxivin hinekî ser xebatên te, projeyên te, ser jiyana te çand û hunerê bi giştî çand û hunerê te fikrê te çi ne? Yanî bernameyeke wisa Em ê kûr û dirêj bêjin ji ber ku bi rastî jî temaşevanên me hem wê stranê te nas kirin, strana Zano Andox lê em dixwazin hinkî îro me mala te jî biaxivin yanî ser xebatên te. Ez dixwazim berhema te wisa şanê bikim strana Zana Andox jî di vê berhemê de yî. Kurdîka berhema Mem Ararat ya duyemîn e. Em jî bêjin ser xêrê be. Hêvî dikim ji te re bibe xweşî û geştir ji bo xebatên te. Gelek spas dikim. Ema berî min dest bernameyê bikin em dixwazin stranek te berhema bernameyê vekin dûre em berdewam bikin axaftina xwe. Baş e. Kerem ke. Stranek zindî were delal. Tu gulî tu beybînî ji derdan re dermanî carek were min bibînî were zalim de were were rindan de were were gewran de were were delalê. Carek were min bibînî were zalim de were were canan de were were delalê. Dibişire ey yarê weke heyvê wek tavê wer kulîlka biharê Were canan de were, were rindan de were, were gewran de were, were delalê. Were kulîlka biharî, were canan de were, were rindan de were, were delalê. Tu ey heyva li çardat ey kara xezala min nehêle di vî hala were zalim de were. Were rindan de were, were gewran de were, were delalê. Min nehêle di vî hala, were zalim de were. Were canam de were, were delalê. Şehada te xweş. Zor spas, sağ ol. Te her yekî tembûra te jî bi te re ye. Herhalde her hevaltiya here baş ew bi te re dike. Bêguman ez dikarim bêjim ev demek dirêj e ez û ev heval em çûn gelek devera. Ne wisa? Hema çar dorê welat heta heta vê dirêj jî Ewropayê jî hemî her dem min re ye. Em ê hevaltiya te jî bigere baxim we kengî dest pê kir bi tembûrê. Lê weke tu zanî temaşevanên me gelek tişt xwe te nas dikin. Lê em dixwazin wisa bi devê Mem Ararat, Mem Ararat kî ye, ji ku ye, çawa dest bi karê hunerê kir? Em wisa kurtasî ji te guhdar bikin. Ez 35 salî me. Belê. Ji Qosera Mêrdînê me, hinekî Dêrikî me jî bira. Ser çava. Jî he rast e. Spas. Wela demek dirêj e muzîkê re eleqedar im. Zarotiya min de hezkirina min jê hebû. Lê 2014 bi hinek motîvasyonê hevala jî me dest bi gavek pêştir avêt. Sema tu gotina xwe ji bîr neke, mîkrofon hinekî bidin wî alî ji ber ku dengê te tam bi hev re dernekeve. Belê. Kerem ke. Nîv profesyonelî em bêjin ne tam profesyonelî, nîv profesyonelî emaneke me dest bi muzîkê kir bi albûma Qulinga Ewr û Baran. Belê. Niha jî nêzî du meha ye albûma bi navê Kurdîka derket. Belê. Û wisa. Peki wexta te dest pê kir, dixwazim hinekî wisa berim paş be. Wexta te dest pê kir ew çawa atmosferek çawa dibû ya tu ji kê tesîr girtî an te bi tembûrê çawa dest pê kir ew? Ji xwe yekî kurd be cara pêşîn enstrûman çi bê bîra wî tembûr e ya bilûr e ya tembûr e. Rast e. Em ez xwe gund mezin bûme. Yanî ew jî bandora va enstrûmana yanî muzîka hinekî em jê bêjin çawa gund bêtir kurdekî li gund jiya be dengê bilûrê ye, dengê saz e, tembûrê ye. Belkî dengê ribabê be ew kemençe heye yê klasîk. Rast e yanî ew wê bi dengê vana bêguman enstrûmanê wê demê herî nêzîk hat saz bû lê belê ez hinek hinek li gîtarê jî kar tînim. Û gîtarê jî pir hez dikim, enstrûmanê biyanî jî hez dikim yê rojavayî mîna kemanê lê belê tenê niha vê gavê saz bi kar tînim û hinek jî gîtar. Belê, pir baş e. Ji bo mesela tu li malê bawer dikim wexta tu stranê xwe çê dikî tu bi tembûrê pêşî tu muzîkê anî dibînî an tu bi gotina çawa dibe ew? Tê guhertin, tê guhertin. Carna muzîk e, carna çik e yanî carna melodî ye, carna peyv e biborin. Tê guhertin gorî rewşa mirovî derûnî. Rast e. Yanî ew tu mirov plan nake ji xwe. Yanî wê demê wisa tu mijarekê de dihizirînî, tu hestiyar dibî ya jî tu difikirî. Piştî demekê ew berhev dibî yanî di bin hişê min re de berhev dibe. Mîna muzîkê derdikevî yanî ez vê vê mijarê de ez dikarim wisa bêjim li ba min her newayek xwedî dîmenek e jî. Xwedî dîmenek e. Her stranek ez carna difikirim dibînim her stranek laşekî wê jê heye, nerînek wê heye, rastiyek wê heye, hestek wê heye, rengek wê heye. Ev jî wisa çêdibe yanî yê min wisa ye. Rast e. Em dixwazin hinekî ser berhema te baxim. Berhema te ya duyemîn e. Ya yekemî ji xwe te hinekî qal kir. Bi navê Kurdîka ez carekê wisa şeng bikim. Li hûn karin li standên Kom Muzîk û Mîr Muzîk hûn karin peyde bikin. Bi rastî jî ew stana te ji xwe tu bi zana andok hatî naskirin. Yanî berî wê jî tu ji xwe te bi karê muzîkê ve mijûl bûyî. Lê ew stran gelekî bandorek mezin li ser gel kir. Em ê ser wê jî biaxivin hinekî. Dixwazim hinekî tu qala berhema xwe bikî, çend strana pêk tê, tu bi kî re xebitî, hinekî em qala wê bikin. Stran, album ji neh strana pêk tê. Belê. Her her neh stran jî na bibore heşt stran jê gotin û muzîkiyê min e. Strana Hawara Kobanê awaz gelerî ye yan tenê peyvê wê gotinê wê min nivîsand. Ew jî ji bilî vê ji bilî strana Hawara Kobanê hema hema bêje ez û du hevalê muzîkjen hevalê Serhat, hevalê Xelîl wan alîkariya min kirin wek muzîkjen û hevalê Îrfan ez spasî xwe jî ji wan re bi rê dikim, silavê xwe ji wan re dişînim. Ji bilî wê strana Hawara Kobanê me û hinek hevalê hevalê Navenda Çanda Dîcle û Firatê ew ji min re vokal kirin, enstrûmana jî piştgirî dan me, mîna hevalê Farqîn, hevalê Axîn, hevala Nûjiyan û Kekê Denîz aranjör ewan alîkariya me kir. Hevalê komînal çêbûye. Ew hinek komînal çêbûye, kolektîf çêbûye. Belê, baş e. Ez spasiya xwe ji wan re jî dikim, bêguman ew bo me bû dewlemendî. Yê din hemû me li studyoyek, me li Adanayê studyo Akalan hevalek bû, home studio dibêje. Home studio yanî mala xwe mîna studyoyekê çêkirî, me li wê derê amade kir û bi kom muzîkê re derket. Belê. Navê pê varkêş hat, Kurdîka. Ew naveroka yê yanî tê çi watiyê Kurdîka? Kurdîka navê kulîlkekê ye. Kulîlkek ez bawer im tenê li Kurdistanê şîn dibe, li çiyayê Kurdistanê şîn dibe. Hinek dibêjin Tirk dibêjin Kürt lalesi. Hinek dibê ew e. Hinek jî dibê na navê xwe latînî ye ji xwe Kurdîka û hinek pêvekê dijî heye lê belê me ji xwe re Kurdîka girt. Navek latînî lê ne Erê navek latînî ye. Navê wê herî cara yekemîn min hest kir, min bihîst, xwarziyekî me dixwend di zanîngehê de. Wî got behs kir got di biyolojî dixwend ji ber ku hinek li ser ajalan lêkolîn dikir li ser bîtkiyan, nebatan. Wê demê got got kurdî kulîlkek viya ye navê kurdîka ye balkêş e bala min kişand. Rastî jî wisa ye. Nav balkêş e. Navekî xweş bû. Me jî got ji xwe gorî formata albumê jî çunkî album hinekî behsa evîniyê jî dike, behsa tikoşînê jî dike, behsa behsa êşa jî dike, behsa şahiya jî dike, behsa hêviya jî dike. Lê belê hemû Kurdistanî ye. Min be vê yekê jî min xwest navê wê Kurdîka be. Belê, gelek navekî balkêş û xweş bû rastî jî. Em ê niha ji te strana herî ku zêde tê xwestin Zana û Ando ji te guhdar bikin. Lê dixwazim ez bawer dikim tu gelek bername de niha tu qala vê mijarê kirî ji ber ku gelek lê gelek peyam jî hatin vî rengî de çîroka vê stranê mirov gelekî wisa diviya meraq dikin. Ez dixwazim an dixwazê piştî stranê an berî stranê em wê çîroka vê stranê ji te guhdar bikin. Ez kurtasî behs bikim. Zana Wandok xwedî çîrokek e yanî ne tenê wisa hatiye nivîsandin ew rastiyek e ew hatiye jiyîn. Du hev rêhevalê hev bû li Qosera Mêrdînê di encama şerekî çekdarî de jiyana xwe ji dest dan. Ez zana xwe nas dikim, malbatê yanî xwerziyê min bû. Hevalê Andok jî ew ji rêhevalî wî bû. Hîn ciwan bûn, ciwan xweşik bûn. Zû çûn, zû xatir xwestin. Bêwext xatir xwestin. Ê ji bo wan bû lê belê ez çawa bêjim naxwazim pir behsa vê bikim. Ji ber çi naxwazim? Ji ber ku ez dixwazim ew êş wisa bimînî. Ez naxwazim wê êşê bêqîmet bikim. Ji ber ku ji xwe min nikarîbû zimanê axaftinê bigota, min got ka em rûnê stranekê bêje. Çimkî encax wê demê mirov dikare wê êşê neêşînî, wê neeciqînî û bîne ziman. Belê ez wisa difikirim. Ji bo hemû şehîdên Kurdistanê bi taybetî em vê stranê diyarî dikin. Kerem ke. Spas. Em mikrofona te jî rast bikin. Şeve stek la sîman dilerze bayê pêşiyaya Nêzîk maye ji ber bangê reş dinêre kolan Sar ev bajar şeve stêrk li asîman dilerze bayê piştiyaya Nêzîkî maye ji ber bangê reş dinêre kolan Sar ev bajar zana rê hevalê Anto neviyê Şêx Saîd Bazê zinara ha ho deng ji we nayê derabin heval neyar pê we ye. Şaxda tariyê kevnar e, êşên elem girtî pir xedar e. Gotin zana birîndar e, li ser milê wan bû ji kurva dinale. Şaxda tariyê kevnar e, êşên elem girtî pir xedar e. Gotin zana birîndar e, li ser milê wan bû ji kurva dinale. Angok rê hevalê zana, berxê dayîka min dengê çiyayan. Ha ho bila mem bimre, gazî dereng hat dest ma bêçare. Rast dike wisa. Rastî jî. Wisa mîkrofonê ji berê ma de dengê te baş derikeve. Belê. Belê me hinkî qala berhema te kir. Niha hinekî dixwazim ser xebatên te niha Mem Ararat niha çi dike, konserên te, projeyên te niha li pêşerojê de çi ne, hinekî niha xebatên te niha biaxivin. Wele mîna konsera ji ber şer, ji ber ku şer heye, alozî heye, hinekî ev hinekî asteng bû ji ber rewşa rojane. Lê belê fikrê me derbarê muzîkê de, derbarê hestê fikrê de yanî nivîsandinê de projeyê me cûr be cûr heye. Ger temen têrê bike û derfet têrê bike ez dixwazim van hemûyan bînim cî. Ne tenê bi tarzê muzîka hinekî etnîk, dibe ku muzîkên bi tarzê cûr be cûr jî hinek em ceribandina bikin. Ez hêvîdar im em serê guhdarvana neyêşînî lê belê ji bo ku em xwe dubare nekin divê ku em tiştê cuda jî carna karibin biceribînin. Ya mesela cudabûn çawa? Mesela hinek tarzê cuda mîna Etno jazz, folk jazz dibêje ye ya jî tabî ne bi temamî rojavayî. Yanî em wek vê weke kurdekî bike yanî weke muzîka kurdî. Ha rengê wî xira neke ama hinekî lê guhertinên biçûk dibêje. Yanî rengê bêguman ew ê hinek Formê caz yê heta cidî cî yê blûz jî bê bikaranîn. Kesin te ew ceribandin kirî kî? Erê rast e me ceribandin kiriye lê belê me ev hîn hevpar nekiriye. Rast e. Yanî ez. Yani tu weke berhemekê difikirî wek projeyê de an weke konserek falan tu weke berhemê. Na na berhem e. Yanî albûma piştî vê ya. Belê. Ew ê rengekî wisa be. Stîlek din me mara. Erê stîlek din yanî ez bawer im ew ê dîsa guhdarvan vê pir Çik nebînî. Loma me mare re te ew jî. Rast e. Ew me mare re te lê belê dibe ku hinekî hinekî xerîbiya tê de bikişînî ka nizanim bikişînî ez hêvîdar im ku nekişînin. Tişkî wisa heye xeterek wisa jî heye mixabin. Baş em jî serkeftin dixwazim me jî meraq kir êdî stîla nû em hêvî dikim ê gelekî baş be yani ji bo te. Ez mînakek dikarim bidim. Di albûma pêşiyê de stranek bi navê Qulinga Ewr û Baran hebû. Belê. Yanî ew ê nêzikî wê hestê be. Nêzikî hesta strana Qulinga Ewr û Baran bî. Peki nav van berhema de mesela gelek stran te nivîsandine. Belê. Ji nav gel de erê herî zêde zana û andox. Lê tu yanî herî zêde kîjan stran de gelekî te hejê dike. Erê hemû stran tabî ji bo te wek hev e. Her hunermend ez zanim stranek xwe gelekî wisa bandor dibe. Ez strana bêguman hemûyan yanî mîna mîna zarokê min e. Rast e. Çunku me ew nivîsandine û hestê min e yanî hestê min e ji xwebûna min derket lê belê yanî hinek stran kevn e ji xwe mîna strana Bûka Baranê ez wê demê yanî ciwan bûm gelkî ciwan bûm yanî 18 19 salî bûm ew hesta memê 19 salî bû. Te ji hingî ve stran nivîsandine. Demek te ji gelekî zû ve dest pê kirî nivîsandin. Ji 96 a vir de dinivîsim. Lê belê tê bêje îro strana ku herî zêde hestê te yanî Mem Ararat îro kî ye, kîjan stran e? Ez dikarim bêjim Qulinga Ewr û Baran e. Ew stran hê bêtir wisa tu xwe tê de dibîne. Ez bêtir xemê xwe tê dibînim. Hinek reşbîniya min e, hinek xem e, hinek hêvî ye, hinek şikestin e. Tabî yê di jî mîna mîna dilşikestî, mîna evîna biharê, mîna heyv yanî evana jî nêzî min gelkî nêz min e. Vanê ji xwe hemû ew in ama ya herî nêz min qulinga ewr û baran e. Belê. Niha telefonek me heye em bigirin dû re em berdewam bikin. Mahsûm ji Wanê li ser xetê ye. Alo dem baş. Telefona me qut bû. Em berdewam bikin. Niha navê stranên te min hinkî nerî rastî ji hemû ew navê wan jî û nivîsên ku te yanî ew helbestên ku te nivîsandin jî hinkî tiştên ku tê de hinekî tiştên ku ne pir wisa Aşîna. Aşîna bi tiştên wisa cuda ne, gotinên cuda ne mesela bûka baranê dil disoje. Ev gotin wisa pir pir me nebihîstine yan wisa ji bo temaşevanan jî dibêjim. Ew çawa yan bawer dikim. Ev çawa bêjim ji xwe do dîsa bernameyekê me me dîsa gotibû ez hinek bi şans im loma ez hîn xwe bi kurdî difikirim, kurdî hes dikim. Ew asîmîlasyon li ba min Yanî pêş de çûye ema ne belkî zêde. Xwe negiyandiye heta kûrayê. Di kûraya min de kurdek dijî wele. Kurdekî ez dikarim bêjim gelek tişta tenê dikare kurdî bide îfadekirin. Tenê kurdî. Loma dema ciwantiya xwe jî dema tê bîra min dema evîndar bîm hezkiriyek me hebe heta kurdî nebe te hez dikim dilê min rehet nabê. Yanî ez vê dizanim. Heta mirovên ku Hez ji wan dikim. Ya yek tişkî ku gelekî hêrsa min diçe divê ku mirov kurdî hêrsa xwe nede, îfade neke dilê mirov rehet nabî. Kurmê mirov naşikê. Bi rast e. Ez xwe ez hê ji wan im. Yanî ew kesê hîn di bingeha xwe de kurdî dijî. Ez vê wek şansekê dibînim bi rastî. Loma bi taye bi taybetî jî li Bakurê Kurdistanê Ew asîmîlasyon hinek cî cî gelek pêş te ketiye. Rast e. Gelek pêş te Mem ketiye. gotina xwe ji bîr neke telefona me ji ku niha li benda Ser me ne. Xeyredîn ji Gimgimê ser telefonê. Alo dem baş. Dem baş. Hûn bi xêr hatin bernama Newa. Ma xirêda we spas dikim û çere di me baş e. Gelek spas dikin ama hûn baş bin gelê Geverê çawa ye? Gimgimê. Biborînin ji Gimgimê telefon. Gelê ber xwe didin jiyan e, jiyan berxwedan e. Rast e eynî wisa ye bi rastî jî. Rewşa we baş e? Qole baş e, rind e. Ez ê rind e. Gimgimê li rindaniya li we digere. Wê ser çava. Em ji silav û rêzê xwe ji bo Gimgimê dişînin. Xwedê ji we razî be. Hûn jî baş e, dinyê we rind e? Gelek sipas em baş in. Bêvanê me Mem Ararat e. Gotinek we, daxwazek we jê heye? Qole ez ji vira heya wî derê silavê xwe jê re Ser çavê dişînim. min, ser çavê min hevalê Xeyredîn. Ji dîrokê gelê Kurd re ji xwe gelê partî her çar partiyê Kurdistanê silavê xwe ji gelê Kurd hemiya re şînin. Ser çava ez bawer Em im gelek silavê we sipas dikin. Carekê dî silav û rêz ji bo gelê Gimgimê bînin xêr û xweşî de bi xatirê we. Ser çavê me dem baş xwe Ser baş çava oxir be. Me gelê Geverê jî bîr anîm carekê silavê xwe ji bo Geverê jî dişînim rastî ji wir jî berxwedaneke bi heybet heye careke din ji bo hemû cihê ku berxwedan lê tê meşandin em silavê xwe dişînin. Belê me behsa te got ez bi yanî ez kurd im bi kurdewarî dijîm. Pekî bawer dikim niha nexwe ji ber ku gotinên pir kevn jî nav de hene. Tu gelekî duyalî de lêkolîn û tu dixwînî pirtûkan, pirtûkên kurdî. Ev hinek her çend ez bi şens im weke kurdekî hes dikim lê ev jî bêşensiyek e ku di ciwantiya me de di warê nivîskî de pir çavkanî me nikayî bi xwe bigiyandayê. Dibe ku hebû yanî ez nikarim bêjim tune bû. Îro bêtir heye. Yanî werger hene bibore berhemên wêjeyî ro klasîkên rojavayî. Îro wergera wan heye êdî êdî lê belê mixabin em hê jî bi zimanê tirkî dixwînî. Hema her çend em zimanê tirkî bixwînî jî ew tişt ne heye kurd maye yanî wek bîska berê min got di kurahiya me de kurd maye. Hema ev bêşensî jî heye mixabin yanî hîn jî em bi tirkî dixwînin mesela gelek berhem mesela mîna yê felsefî yê heta hinek klasîkê dinyayê hîn gelek jê jî nehatiye wergerandin. Em neçar dimînin ku bi zimanê biyanî dixwînî. Xwezî ku yanî ew derfet hebiya ku me tenê piranî giranî bida ser kurdî yanî xwendinê ew ê wê demê zimanê me bêtir paqij jî biba. Me yê hindik bêtir hindik yanî neheqî li kurdî bikira. Loma dema me re zimanekî kêm zanibî Heta tu bi hunerê re eleqedar be, tu derkev pêşiya girseyekê, tu wî zimanî jî baş neaxivî, dibe ku tu ji ciwana re ew kesê ku te dişopîne re tu hinekî tu kurdiya wan jî gemarî bikî. Ev neheqî bi şexs tenê namînê. Gelek rast e. Gotina xwe ji bîr nekin, telefonê me engîtê me wisa bike navberê de bi şekir em bibirin dû em berdewam bikin. Ji Colemêrgê hevalê Tefîq ser telefonê wisa. Alo dem baş. Roj baş heval. Hûn bi xêr hatin. Xêr be teşekkür etkem. Hûn çawa ne? Baş in, duruma he baş e. Em gelek baş in, spas dikin. Hûn çawa ne? Gelê Colemergê çawa yê? Wela elhemdulillah Xwedî şa razî bî, em ê selamet bin. Gelek spas. Ji bo tevlîbûna we gelek spas dikin. Îro mêvanên me mala re te daxwazek we, gotinek we heye ji bo wî? Daxwaza min gel hevalê ew ê heye. Biraza min şehîd ket ket gel hevala Em we guhdar dikin. Gel hevala Gulbahar ewadî şehîd ket ket min divêt ez sewinekê vê re çêketim navê Xwîndar e. Hevalê Tevfîq, ez bi naskirina te kêfxweş bûm. Tu bi xêr hatî bernameyê. Ez dixwazim vê bêjim. Em wa strana ji bo hemû hemû xatirxwestinên bêwext dibêjin. Bo hemû wa ciwanên xweşik. Loma êş êş hevpar e bi rastî. Ji ber vê yekê ez dixwazim vê bêjim ji malbatê wan jî re ez rêz digirim. Ew stran bo hemiyan e. Belê belê. Belê. Strana dorê de jî em ê ji bo hemû şehîdên Kurdistanê diyarî bikin. Gelek spas dikin. Niha Mustafa. Ez jî spas dikim. Gelek spas ser çavan. Eke min kê dîtin ew strana strana hundir carî dubare ker da gele baş e. Eger wextê me bibîne em ê carekî din dubare me marat ji bo we bêjî. Gelek spas dikin bi xatirê we ji bo gelê Colemêrgê silav û rêz dişînin. Xwe mixante bin. Spas dikim sağ olun teşekkür dikim. Ser çavan. Ez silava ba hemiya rê dikim teşekkür dikim. Ser çavan. Gelek spas ser çavan xweş bi ji we re. Mustafa ji Wîranşehîrê ser telefonê. Alo dem baş. Merhaba selam merhaba. Hûn bi xêr hatin bernamane me. Xweş te razî be spas dikim. Çawan û rehet bin? Em gelek baş in spas dikin em hûn baş bin. Baş e spas dikim ava. Dema cara berê de geriyam Nîş hebû. Belê. Mêvanê min. Ana gam telefon veke televizyon veke mirî mêvanê de hevalê me min. Belê mêvanê me mara re te ger daxwaziyek we gotinek we. Spas dikim silava wî jî dikim ez gundê gere di bernameyê baş nas dike. Serçava hevalê Mistefa rewşa te çawa ye? Xwedê wer be û Xwedê hebûna wan nîşane. Hemû hevalê û tevgirsa hebûna kişa bi nîşan e. Kêm hat çawa nebe? Min fêm nekir bibore wela. Dengê we pir kêm hat. Min got xwedê kêmasîya hevalê wek te nebe. Spas dikim hûn çavê min e zor spas malî ava. Em gelek spas dikin ji bo. Kerem ke kerem ke hevalê Mustafa kerem ke. Dikarî bêje. Belê belê em ê em ê dildisojê ji bo te jî bixwînî hevalê Strana di Mustafa. rêzê de dildisojê yê em ji bo we ji bo gelê Wêranşehîrê dişînin gelek spas dikin ji bo telefona we. Spas xweş û Bi xatirê we hemû silavê min hemû îsaya gelê ber xwe de silav alkişa dikim. Ser çava gelek spas bi xatirê we. Belê hema hey dilsojê dixwazim em cih de ji te guhdar bikin. Dilsojê ji bo hemû mêvanên ku telefon kirin ji bo wan û ji bo gelê Kurdistanê. Baş e. Li wargehên evînê rêwî me îro heva. Li wargehên evînê rêwî me îro heva. Diçe bilind dibe, bêtir dibe dûr, bêtir dibe dûr, dil disoje. Dil disoje, dil disoje, dil disoje, diqîre hevûn. Dil disoje, dil disoje, dil disoje, diqîre hevûn. Li wargehên evînê xemgîn in îro heval. Li wargehên evînê xemgîn in îro heval. Hemî rêçê min dijwar e mîna deryayan. Her ku diçe bilind dibe mîna asîman, mîna asîman. Dil disoje. Dil disoje. Dil disoje. Dil disoje. Diqîre hevûn. Spas dikim. Ez san ji wisa min roj guhdar dikî san dî ji wisa lê wisa hêstekê pir kûr tê deyî. Ev kîjan salê te nivîsand tê bîra te yanî bi atmosferek çawa te stran nivîsandî? Stran ez bawer im 2010 bû ez bawer im. Sankî tu wisa rêkê dirêj e tu çûyî te ev stran wisa nivîsandî. Yanî wisa wisa min roj guhdar dikî. Çi loma jiyan nekî wextê ciwantiya min koçberiyê derbas bû bi rastî bi rêya de derbas bû. Belê. Dibe ku ji wê be yanî. Belkî jî. Ez dixwazim carekê din ji bo temaşevanên me berhema Mem Ararat ya bi navê Kurdîka weke me gotî ji Kom Muzîkê hatî belavkirin. Kom Muzîk li welat li Bakurê Kurdistanê li Tirkî gelek hunermendên me bi riya Mîr Muzîk û Kom Muzîk hatine naskirin. Em carekê din bêjin ji standê Kom Muzîk û Mîr Muzîk hûn karin CDya berhema Mem Ararat peyde bikin. Dixwazim niha Mem hinekî Me behsa ji xwe te got yanî ez ji ber ku kurdewarî min jiyan dikir. Min ev stran wisa nivîsandin. Niha tu gelekî diçê konseran jî. Ew helwesta gel çawa yî? Tu çawa de piranî tu tevlî yên ciwanan dibe bi Belê rast e. Belê belê bi rastî konserê me piranî pir bi coş derbas dibe. Ez ji ber vê yekê jî gelek bextewar im. Belê. Konseran de lê tenê ne ez naxwazim tenê mîna stran bimeşe. Loma Ez dixwazim ku em û dostê xwe, em û guhdarvanê xwe, em hestê xwe. Carna helbestan, carna stranan, carna pêkenok jî dibe. Em bi hev re bikenin, em bi hev re bigirîn, em bi hev re ger em ê bigirîn em bi hev re be. Bira xwe loma Tiştekî xwezayî derbas dibe ne wisa? Bêguman yanî xwestina me jî ew e wisa jî derbas dibe. Ez ber vê yekê gelek kêfxweş im. Ez spasiyê xwe ji hemû dosta jî dikim. Loma me tenê nahêlin. Mala wan ava bê. Gavê wisa diçe. Ez hêvîdar im tim wisa biçe yanî. Hêviya me jî ew e ji ber ku ev tiştekî baş e. Eger ku hunermend û gel ew têkilî dibê elektrîk hebe ji xwe wisa bername baş derbas dibin. Tiştekî balkêş ku yanî bala min kişand di nav xebatên te de di gelek klîbên me dengê te pêşîn hat naskirin. Me mala tu nav klîban de tu ew wêneyên te tune bû, dîmenên te tune bûn. Û ya duyemîn jî Tu pir sade dibêjî yanî gelek enstrûman nav muzîka te de tune yî. Yanî ew tercîh ya te yî û ji ber ku çima te ew serî de jî dîmenê xwe bi kar nayînî yanî. Bo vê pirsê spas dikim. Loma divê carna berê berê karê ku mirov dike li meydanê be yanî helbet ê ku wisa nake ez wan tawanbar nakim yanî ew jî tercîhek e ew jî tercîh e lê tercîha min bi vî rengî ye. Min xwest ku cara pêşîn ger me tiştik baş kiribe ji xwe wê derkeve, ew ciyê xwe bûre. Ger me tiştik baş nekiribe jî ez tim dibêjim daxwaza min ji guhdarvana re, ji dostê me re ev e, ger rojekê we îdî hest kir ku ez tiştê baş nabêjim, min guhdar neke. Loma min guhdar neke, divê ku heta ku tişkî baş hebe tu yê baş re vebê baş e û yê nebaş re bê wele ne baş e yanî. Pêkan e ez jî tiştê wisa bikim. Loma mirov ne bê qisûr e. Rast e. Ez jî mirovek im. Daxwaza min bo demê pêş jî ku ez vê dilgermiyê karibim biparêzim. Loma di warê muzîkal de bi rastî em nikarin bibin xwedî yanî ez qet nebim ne xwedî îdayek mezin im. Lê belê naxwazim ji dilgermiya xwe winda bikim. Loma ji wê pêv jî pir tiştekî min tune ye. Yanî di warê muzîkal de mirov dikare gelek rexne bike. Ez cema lê nirim jî. Ez dikarim bêjim di vê mijarê di vê mijarê de gelek rexne heye. Tevî bi îmkana ve girêdaye, bi şerta ve girêdaye. Mixabin carna ew tişt jî şert jî mirov hinekî paş ve dihêlî. Û ji xwe her tim me mararet nayê guhdarkirin. Divê li dinyayê gelek reng heye, gelek deng heye. Rast e. Dinyayê ne tenê kurd jî heye, neteweyê di jî heye. Mirov divê xwe ji wan rengana yekî jî neke, yên gorî fikra min. Lê belê dost li me mara re jî guhdar dikin. Ez vê bextewar im, pê kêfxweş im jî. Belê. Ez spasiyê xwe ji wan re dişînim. Înşallah wê wisa jî dewam bike. Yani ew tişta ku te gotî balkêş bû. Te got hanî bila bi karê min min nas bikin ne tenê dîmenê min. Min Na, tebî, helbet. Yani niha dixwazim girêdayî vê bêjim. Yani ev wek em zanin çandekî populîst e, çiqa em rexne jî dikin. Dûya alî de fikrên te çi ne? Yani mesela bi rastî jî em ketin vê mijarê de ji ber ku gelek hunermenda dinerî belkî êdî yanî hanî divî ev çanda populîst Ji xebatên xwe, ji stranên xwe bêtir xwe didin pêş. Yani tiştên wisa jî gel rexne jî dike di vî alî de. Di ber de fikrê te çi ye? Ev dom dirêj nabe. Ev dom dirêj nabe. Belê. Yani dibe ku ji bo demekê derkeve pir derkeve jor. Dibe ku pereyê pir baş qezenç bikin. Belê. Lê belê ji bo hunerê ev pir domdirêj nabe. Ê ev jî em nikare bêje bila nebe. Yani weke şexs Ez ne alîgirê astengkirinê me. Kî ji xwe re dibêje bira bêje. Lê belê divê mirov karibe xwediyê wê ferasetê be ku xwediyê feraseta neqandinê be. Loma di sedsala 21emîn de deng tevlihevî pir bûye. Rast e. Yê baş jî hene, yê qenc jî hene, yê xirab jî hene, wele yê ku gelek xirab jî heye. Divê ku mirov karibe vê bineqînî. Ez vê behsa başbûn û nebaşbûnê ez vê qest dikim. Hinek estetîk, hinek wate, yanî giyan. Bê giyan nabe. Yanî muzîk dema tu ji ji denga û ji estetîkê bêtir dema tu dîmenan bide nîşandan ew hinek ruhê wê diçe. Hema ez ne li hember vê me yan kî dixwaze ji xwe teknîk îdî her kes dikare xwe bigihîne teknîkê, teknolojî pêş de ketiye û erzan jî bûyî. Lê belê mirov karê xwe baş bike baş e. Yanî kesekî ku nikaribe muzîkê bike neke ji xwe karê ku tê serkeftî bike ew ê ji bo muzîkê jî baş be, ji bo wî şexsî jî baş be, ji bo guhdarvana jî baş be. Ez wek şexs wisa dibêjim, muzîk bexçeyê giyanê min e. Heta dikarim Ez dixwazim wê paqiş bihêlim. Ji ber vê yekê hinekî xwe ji va tiştane dixwazim biparêzim. Bi rastî hewldanek min wisa heye. Îka ez ê çiqasî serkeftî bim ez nizanim. Yanî hîn dewam dike. Hevî dikim tê serkeftî bibe ji xwe Spas te dikim. gotî tiştên ku baş xwe gel digire yanî wê. Spas dikim. Niha qilîba te Lorîka Cemîle di dorê de em dixwazin bi hev re qilîba te Belê. qilîbek nû yî ji ber ku Belê. Lorîka Cemîle em bi temaşevanên me bi hev re temaşe bikin qilîba Mem Ararat ya bi navê Lorîka Cemîle bi we re yî. Ez ê çi bikim newrekim ku bibim baran û vî agirî lê veneyînim. Nana wele wezê ne bayekî gorim û vê reş dûxanê lê biqewitînim. Dibêjin alaye xezîr hatin ber deriyê mala bavê min ji bo dojehê xwînê dijînim. Lê lê vê sibehê wezê lorîka berxa xwe Cemîlayê lê binirînim. Dibe ku gaziya minalan bide û qesra hezar derî ji binî de lê hilweşînim, lê hilweşînim. Dibe ku gaziya minalan bide û qesra hezar derî ji binî de lê hilweşînim, lê hilweşînim. Lê lê berxê ev çi havîne bayê berfê lê dûr dixîne. Wa malîno em ê biçin qontara çiyayê Cûdî wa gav bi gav lîne û dîne. Ne bes be em ê gazî kin temama Kurdistanê li warê xwe lê bicivîne. Ez ê ji bo birîna Cemîlaya xwe parçeyek cemed lê wezêvîne, lê wezêvîne. Wezê ji bo birîna Cemîlaya xwe parçeyek cemed lê wezêvîne, lê wezêvîne. Ay de lê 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 Ay de lê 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 lê. Belê me me klîba te ya bi navê Lorîka Cemîle me guhdar kir. Bi rastî jî klîbekî gelekî hestiyar e. Spas dikim. Ez bawer dikim ev ji xwe li Cizîrê Belê rast e. ser bûyera wê derê te Rast e, nivîsandibû. wisa ye. Wisa bi kurtasî bikarin ji te wê çîrokê jî guhdar bikim dilem stranê jî guhdar bikim. Wala ji xwe ji xwe ez bawer im temaşewa jî dizane Cemîlayê keçeke 12 salî bû. Dayika wê cendekê wê yanî cenazeyê wê du cara du roja dixistibûn dolaba a cemedê ya xwarinê xistibû dewsa wê lema nikarîbû defin bikira. Min ra vê şekinek dijwar e bi rastî. Ez ji wê hinek mutesîr bûm yanî hinek bandor bûm. Me xwest ew jî yanî bo çawa bêjim bo wê êşê be yanî bo ka nizanim me çiqas heqê wê dayê. Bila ji bo taybetî hemû şehîdên Cizîrê were bi rastî jî Esran Taybetî û malbatayê careke dî bi rastî jî sersaxî dixwazin. Em niha strana te heyv ji berhema te em guhdar bikin ji te dû re em berdewam bikin. Kerem ke. Li bajarê me serê vê bara heyvek nû hilat li dilê vala. Dilerize tu, dibişire tu, neşte bi heyvê wê şev çawa ba. Dibe ku xêliyek ba, ew reş tarî ba. Dibe ku darek ba, ew bi kelem ba. Dibe ku ji hêsrê min re ew sitargeh ba. Dibe ku ji xewnê min re ew wargeh ba. Reşê te her tim ber çavê min e, dildarê te me, sozdara min be. Dilerize tu tim dibişire, heyva wirên te sitir kefinde. Nava daxwaza jînê gulên li baxa mizgînî ya te ye heyva li çarda metirse ji mirinê ji xema ji şeva heta tu sozdar bî tê vebekî dila ger em evîndar bî çi ne ev çiya. Saeta te xweş. Spas dikim, sax bî. Bi rastî jî wisa bernama me wisa zû herikî. Me dixwest em gelek tiştan bêjin, gelekî biaxivin lê dema me pir zû herikî. Em gelekî spas dikin ji bo tevlîbûna te. Em gelek kêfxweş bûn rastî jî. Eger peyamek tê dawî hebe ji bo temaşevanên me. Belê, hemû dost û hevalan re silavê xwe dişînim. Ez hêvîdar im em stranê nû de, stranê hîn xweştir, hîn bi coştir em li gel hev bin. Belê. Belê, silav û rêz bo hemû dosta, bo hemû guhdarvan. Gelek spas dikim xebatê din de serkeftin dixwazim dibêjin hê weke te gotî hê bernameyên xweştir û rengtir de bi hev re bin hêvî dikin. Ez ê xatirê xwe bixwazim dû re mê bi strana te ya ku tu zindî bêjî êdî çi ji dilê te hat yanî em wisa ji te re dihêlin ji bo temaşevanên me. Ez xatir dixwazim dû re em ê bi te bernama xwe bigirin. Belê temaşevanên hêja vê heftê jî em hatin dawiya bernama xwe. Hûn roja şemiyê karin heştê êvarî ya Ewropa, nehê êvarî yê Bakur. Hûn karin dubare bernama me temaşe bikin. Heta hefteke din bernameke dê nû em ê li pêşberî we bin li xwe baş binerin dem baş dibêjin. Kerem kin. Min digome lê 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 te digome lê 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 malan bar kir lê lê çaydan ket. Min digome lê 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 te digome lê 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 malan bar kir lê lê çû jêr kerê. Navê yaram lê lê nav meleke lê lê bezira ve lê lê por xeleke. Navê yaram lê lê nav meleke lê lê bezira Ve lê lê por xeleke. Baran barî lê lê erş nekir lê lê ew ya min bû lê lê Xwedê nekir. Baran barî lê lê erş nekir lê lê ew ya min bû lê lê Xwedê nekir. Min digome Lê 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 te digome lê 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 malan bar kir lê lê çû jêr ker.